Em vaka hevala bûn ji hev re çünkü navbera me de salek heye yani em bi hev re mezin bûn weka hevaltiyek rêhevaltiyek nav me de hebû têkiliyê me wisa bû yani hem heval bû hem xuşk bû ji min re hevalê xwe zav hes kir ji hevalê xwe rêhevalê xwe zav hes kir yani qenç bû ji derdorê xwe re qenç bû ji malbata xwe re qenç bû tevlîbûna vê mücadeleyê en zav jî ev duygusallığa wî derket holê. Çünkü henek ew çêdibûn yani tiştêne rast çêdibûn ve Gülistan ber vî holê rahatsız bû yani digo ev tişt çima çêdibin yani mesela xuşkan Fatma kete zindanê zav pê êşiya yani canê zav pê êşiya bavêm kete hepsê zav pê êşiya em tev tabi berdiketin em tev değişiyan ama Gülistan biçikek ewktir bû yani duyguyê wî biçikek zêdetir çêdibû yani divî avayê de belkî jî pirs kir got çima yani ev tişt çima hate serê malbata me çima ev Kurd vê zilmitiyê dibîne divî holê de belkî dest pê kir û xwe nas kir mücadele nas kir vê avayê de bavê memûr bû ama dîsa jî ewk nedikir ji xwe kut nedima yani ji vê mücadele kut nedima em hê yani belkî ez de 11 salê bûm Gülistan jî 8-9 salê bû bavêm sürgün çêbû çû Eskişehirê nekadand hani bê zarok me jî nekadand ew jî nekadand piştî got xweşkan Fatma jî 18 salê kete zindanê em li virê bavêm hani me tenê nehişt got hûn jî werine Eskişehirê demekî zav zêde zor bû ji bo me çünkü hem xweşkan kete zindanê hem em mala xwe 10 zarû tev jî serhev bûn yani em biçûk bûn bavêm li wir dixebitî yani mal bû diperçe resmen em çûn çûbûna Fatma xweşka min zor bû bavêm li wir bû zor bû em 10 zarok em ziman nizanin zimanê Tirkî nizanin em çûn Eskişehirê yani me zav zoretî dît salek man piştî salekî em dîsa vegeriyan çünkü welat tişkîdine yani meriv xwe ait hissetmişî nake li wirê yani ev çûn hatin me mücadele nas kir me hevala nas kir li wirê ji bo me tiştkî mezin bû yani em çi qas em diçûne zindanê em kêm ji wir ewk dibûn dilekê me li wir dima yani em bihestiyar dibûn gelek em berwat ketin yani Gülistan jî çika em diçûn zav digiriye yani gerçekten zav duygusal bû tevlîbûna Gülistan mücadeleyê 1909 nihan de zêde çêbû piştî serokatî hate girtin komploya navnetevî piştî wî öğrenci hareketî ji xwe lîse birê de dixwand hingê zêdetir bû yani divê awayê de jî Gülistan çûbûnayê ev berê ji bo me zor bû ama ji bûna mücadeleya gelê Kurd çû ji bûna gelê bindest jinê bindest çû ji bûna wa pareze bipareze çû ev jî ji bo me rûmeteka mezin e yani ruhekê wî asî jî hebû yani hinek tişta qebûl nedikir yani can me şer dikir kesinlikle qebûl nedikir yani naqî qebûl nedikir digo heta sayfa xwe nehêlim ez ê bernadim yani wisa tiştê wisa jî çêbû dora çû ji meqetiya çû mücadela gelê Kurd ji bo mücadela gelê Kurd jiyana xwe li wir pêkanî yani ev ji bo me rûmeteka mezin bû çünkü gelekê bindest hebû jinê bindest hebû kete çapemeniyê ev divî çapemeniyê de êgo milletê Kurd hatiye perçixandin êrişê devletê Tirk zêde çêbûye vî ji dinyayê tevahiyê re şanî dane yani sonuçta çapemenî ciyekî girîng e yani ji bûn vî jî canê xwe jî dan her tiştê xwe dan yani sonuçta ji mala xwe qutbû ji me qutbû ji hevalê xwe qutbû ama ev ji bo wî malek kadin çêbû yani ev mücadele malek kadin bû ji bo wî hevalên din çêbûn xweşkên wî din çêbûn dostên wî din çêbûn belkî kemasiya me jî nedît be yani ez wisa bawerim zav bi kêf bû zav bi coş bû zav bi baweriya wî zêde bû yani digo ev rojê xweş ê werin nêzîkin yani hiç qet xwe ewk nekin neêşînin em mücadeleyeka mezin li vir ewk dikin mücadeleme asla boş naçe ew tesellî didame yani ew baş bûn pir baş bûn pir qewetlî bûn pir bi kêf û bi coş bûn yani got qes em bûn yani belkî jî
ego wawsa bqewet evktike ev mücadele mezin bû. Sav bawermend bû, baweriyeka mezin lê bû. Ser rêya rastiyê bû. Ez en zêde jî dikarim vî bêjim. Ser rêya rastiyê qet dûr nema yanî. Her tim ser rêya rastiyê, ser rêya vî mücadeleyê tekoşîna xwe berdewam kir û ser jinê zav wextê xwe derbas kir, ser mücadela jinê. Ez karim va bêjim yanî ji bo Gîlistan